Tiştî got min îhanî sinetan zêde bikin. Rûcê zêde bigirin. Nimê sinetan zêde bikin. Sedeqan zêde bidin. Tiştî got ez jê hez dikim. Rindê zêde bikin bira ez ji we hez bikim. Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje binê faydê roka tenê rojê çiqasî dibêje dibê siyamû yewmû aşûra ehtesîbû alallah en yukeffire senete letî qebleh. Rê aşûrayê tu bigirî siwabê xwe bi salek gunî te af dibe. Salek gunî te af dibe. Pêxember aleyhî selatû weselam çi munasebê aşûra got çû Medînê dinêrê Yahûdiyan rojî digirtî. Di wê rê de de rê dehî mehê aşûra yanî 29î vê mehê rê sebtê. Got hûn çi re digirine? Got var rêya tê de Mûsa Xwedê Teala Mûsa xelas kir. Ê got wextê warga em heq bi Mûsa ne, Mûsa nebî ye. Nebî ye û ummetê Muhammed aleyhî selatû weselam em enbiya ankî hez dikin. Pêxember aleyhî selatû Mûsa got ê me jî. Got ev heq em sebî xatirî wê rê bigirin. Got Pêxember aleyhî selatû weselam got ez e bigirim hî sal vê rê aşûra got Xwedê Teala ez sax hiştim ez e rê nehan û dehan bigirime. Rê nehan û dehan jî bigirime. Meha pê em bînî Yahûdiyan nebin, rê nehan û dehan xalif, rokê yan berî wan, rê berî dehê yan rokê beî dehê, yan neh û deh yan deh û yanzdeh bigirî. Meha pê bînî Yahûdiyan nebin. Pêxember aleyhi selatü vesselam gotiye, Fe îzâ kâne el-âmul muqbil înşâallah sumna el-yewme et-tâsi'. Got heger Xwedê jî em sax hiştin salê tê, em e rê nehan û dehan bigirin meha pê em bînî.